Jibotitina bashtir telefona khwa bizigerînin. Please rotate your phone for a better view and experience. تیوی همو هشداری دن لی درهک فا بیکارانینا مازوت آنکو نفتارش لی wizegehan بی آوایی کی برفیره لی wizegehan ایران ده تی بیکارانین که bûye gef لی سرجان و تندرستی Xelkê Îranê. بردevka komisyona verzeriya meclisa rejime somê refîî ragihand ku tevahiya wizegehan Îranê neftareş anku mazote bo berhemanîna berkê bîkartînin ev yek li halekê de ye ku heta niha çendin caran bi gelek mîcidî ji çendin aliyên fermî û nefermî li derhek zîrar û şîsaran bîkarana neftareş li wizegehan de huşdarî hatîne dan li rejîma Îranê tî girîngiyek bi van huşdaran de. Tevî ku heta niha çendin caran û li çendin bajaran de li Îranê kombûn û swenîşandanên nerîzayetî li vê derhekê de hatîne li dersîstin. Heta niha rejîmê tî bersivek nedaye û roj bi roj bîkaranîna nefta reş zêdetir dike. Levtîna hêwa û bellawbûna dukela neftareş û oksîda gogird, tevî zêdekirin û dijwartirkirina nexweşiyên din, nexwasiyên vek şerpence, pişik, dîl, behinçikî, asm, kuşika dijwar, benîjînên gelek tund, şewta çavan, daketina asta oksijen li laşê mirov û jîndarên din, dijwartîbûna nexweşiyên giran ên vek sekte û nexweşiyên hînavan li pêsweyaniyê, û bi taybet bo zarok û kesên bi temen, ew rewş hêj dijwartir û metirsîdartir e. Rejîma Îranê heta amade nîne li vê rewşê de, dermanên taybet bi şerpenceyê jî bo nexweşan dabîn bike û nexweş neçarîn bi vê hêcariya dijwar û tund li navbera de, heta 7 milyon tûmenî bo dermanên şerpences herc bikin û gelek caran jî nîkarîn van dermanan bikirin. û dest jî çareseriya nexweşiya swê berdidin ku rasterast dibe sedema çan jî destanan jî navçona yekçarî ya rewşa tendirustiya nexweşan.